Li bajarokê Giyadîna Agriyê tevî bertekên me yên jîngehparêzan xebatên derxistina zêr, mermer, kevir û sontaja germavê ev 3 salin berdewam dikin. Em çûn cihê madena û me dît ku qadak mezin hatiye talan kirin. Li madena li Giyadînê li ser çema Muradê hatiye avakirin û di wan hewzan da siyanûrek ku bo hilberîna zêrî tê karanîn. Ev jî li ser tavahiya Jîngeha Kurdistanê heya kandava Basraya hilde bin bandoriya xwe. Da ku ew kompanya bi rihet bixebitin û kes wan asteng neke, niha dixwazin erdê 11 gundan bikirin û wê dewerê da bê mirov be. Bi wê armanca dixwazin heya zîlanê, geliyê zîlanê xebatên xwe belav bikin. Dibe ku bûyerek 5 qatan ji îlîcê mezintir Giyadînê pêk were, divê ragiştê li hember wê rewşa wêrankar dengê xwe derbixe û jîngeha xwe xudan derkeve.